Belê di bi boneya 25 Mijdarê em hemû jinên tekoşer yê ku tekoşînê dikin li dijî tundiya li ser jinê em wan hemûan bi bîr tînin û tekoşîna wan pîroz dikin û taybet jinên têkoşer yê Kurd yê ku di navê xwe li ser dîrokê nivîsandin di alî têkoşîna ku kirin ji bo rahiştina zulmê, rahiştina tundiya ya ku li ser jinê dihat kirin em wan tev da bi bîr tînin û em silav û rêzê xwe ji van jinên têkoşer li ser asta cîhanê hemûyî dişînin û em ji wan re dibêjin ne tenê hûn em jî wek zilam em li kêleka we ne, em bi hev re kar û xebat dikin, têkoşînê dikin ta ku em hişmendiya ya ku jinê kêm dibîne, ya ku jinê dibîne ku tundî li ser bibe meselak normal e, em wê zihniyetê bi hev re em bi dawî bikin û civakeke ku jin û mêr tê de bi wekhevî û her yek bi taybetmendiya xwe de tê de bijî, em civakek wilo ava.